Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser Quwêtîk ji wa quwêtiyê giranbuha ê Resûlê Xuda qurbana Resûlê Xuda bim. Bêguman em di vê heyva pîroz de ne û em dinerin gelek xudaxêr zendikê xwe çikandine, li civaka xwe xwedî derdikevin û bi wa re arîkar dibin, li feqîrê civaka xwe xwedî derdikevin, li nexweşê civaka xwe xwedî derdikevin, Li sêwiyê taxa xwe ê civaka xwe xwedî derdikevin û bi ware arîkar dibin û lora ew însanê Xweda aqil be Xwedê Teala ev mal daye te wek ku Resûlê Xweda dibêje Ni'mel malu salih lirreculu salih yenfiquhu alel fuqeraî wel mesakîn yanî ew însanê Xweda aqil be Nas dike ev malê wî ê ku Xwedê Teala dayê de û bereke xistiyê tê de, dana Xweda ye, gerek ev însana jî li gor wê danê be, wek gotî, Ihsin îlen nas kema ehsene îleyke Rabbun nas. Yanî tu li îbadê Xwedê miqate be, tu bi ware arîkar bibe. Îca di vê derhemê de beşek ji miletê me feqîr in. Wek gotî xwe bi zorê xwedî dikin. Îce divin ku xêra bikin. Dilê wa dixwaze lê bi war nîne. Wek wî kesê ku çû ba Resûlê Xuda û ez vê xelekê bi taybet diyarî miletê xwe dikim, kesin feqîr. Ez vê mizgîniyê An vê qiwêtiyê dikim mizgînî didim te birayê me xweha me. Yekî feqîr çû ba Resûlê Xuda go ya Resûlullah ena Resûlel fuqeraî îleyk. Yanî feqîra eşyan dime ba te. Xêr e kerem be çi li ba te heye? Resûlê Xuda halo jê re got go ya Resûlallah zehebe ehlid dusûrî bil ucûr. Maldara xêr temam ji xwe re birin. Wek me limêj dikin, wek me rojî digirin. Lê belê cudakirina di navbera me wa de perê wa hene, malê wa heye, sedeqa belav dikin û em ji wê beşî mehrûm in. Resûlê Xuda ji jêr got, mane Xwedê Teala ji we re jî sedeqe dane çêkirin. Mane ji we re heye Bi kulli tesbîhetin sedeqa. Her carekê ku hûn bê Subhanallah we ku we sedeqak da. We bi kulli tehmîdetin sedeqa. Her carekê ku hûn bê Elhamdulillah we ku we sedeqak da. We bi kulli tekbîretin sedeqa. Her carekê ku we ku Allahu Ekber we ku we sedeqak da. We bi kulli tehlîletin yanî la îlahe illallah Muhammed Resulallah Sedeqa, her carekê hûn bêjin wek hûn sedeqakê didin. El emru bil marûf sedeqe. Te riya xêrê pêş camêrekî kir an pêş mirovekî kir. Yan tu bi mirovekî re arîkar bû sedeqe. We nehyun anil munkerî sedeqe. Te yek ji xerabiyê vegerand. Ser rastiyê wek gote sedeqak da. Îca Resûlê Xuda dibêje we fî budî ehedikum sedeqe. Qalu ya Resûlallah ewe yetî eheduna şehwetu we tekunu lehu sedeqe? Qala naam eleyse in wedaha fil haram kana aleyhi wizr kezalike in wedaha fil helal kana lehu ecr. Îca ev mizginî ji me temama re ye kesê go Dilê wî bi ser xêra ve ye. Lê jê nayê go pere pêr nînin go xêra bike. Lê belê wek go berî çend xeleka me anî ziman, madem kî nêta qenciyê di dilê te de heye birayê min xwe min Xwedê Teala li benda te namîne tu wê qenciyê bike li cem xwe dinîvisînê qencî. Îce evaya goya Resûlê Xuda, maldara xêr temam ji xwe re birin. Wek me li mêj dikin, rojî digirin. Lê belê cudakirina di navbera me wan de perê wan hene, perê wan zêde ne. Xêra belav dikin û em ji wê xeslê mehrûm in. Îca Resûlê Xuda wek gotî xêrek darî wa da. Her carekê gotibê Subhanallah wek got sedeqakê dê. Îca raje tizbiya xwe birayê min xweha min. Û tesbîha bikîn Subhanallah. Ve bi kulli tehmîdetin sedeqa her carekê gotibê Elhamdulillah wek got sedeqakê dide. Û carekê her carekê gotibê Allahu Ekber wek got sedeqa dide. Û her carekê gotibê La ilahe illallah wek got sedeqa dide. El emru bil maruf sedeqe ve nehyun anil munkerî sedeqe. Îce tizbiya te li cem te ye birayê min, xweha min. Xwe ji vê xesla pîroz mehrûm neke û bi taybet di vê heyva pîroz de bera Subhanallah wek got pêxember dibê di gotinin Li ser ziman sivik in, lê belê di mêzêna roja qiyametê de giran e. Çi ye? Subhanallah welhamdulillah. Bera tizbiya te di destê te de be û bera ev peyvaya Subhanallah, elhamdulillah, la ilahe illallah, Allahu ekber pirzika ser zimanê te be û teqsîr teqsîriyê nexe tê de. Kecama Pêxember aleyhî selatu weselam jê digotin Ummu Hanê. Bi carekê hatiye ba Pêxember aleyhî selatu weselam. Got ya Resûlallah karekî naşî min bide ku ez pêk bînim û ez mala xwe bim. Jêr got Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Got vaya ji xwe re bike pirzika ser zimanê xwe. Her carekê got her her sed carî gotibêjê Allahu Ekber. Xêrtir e ku tu ji sed devehî tu şerjê bike û tu bikurîne. Em ji feqîran re dibêjin. Ne ku ê têr vê ji xwe re zemtî xwe bikin û ne ma sedeqa bidin. Em ji feqîran dibêjin. Ê ku dilê wî di sedeqa de ye dive ku bide û pêr tine. Wela hewle wela quwete illa billah. Gotiye heke sed carî tu bêje Allahu Ekber wek got xêra sed devehî ye. Û tu sed carî bêjê Subhanallah. Bi xêra sed farisê ku fî sebîlillah tu we amade bikê û bişênê cîhadê li a'la kelîmetillah û tu sed carî bêjî elhemdulillah wek ku tu sed kolehî edeq dike azad dike û sed carî tu bê la îlahe illallah kes nagê asta te dibê wek ku pêxember dibê dibê navbera erd û ezmana tişî dike û kes nagê wê asta te illa yekî ku wek te bêje. Ê Cebrayê me xweha me. Di heyva Remezanê de em ji xwe ji va eskara û va tesbîhata û ji selewatê ser Resûlê Xuda mehrûm nekin. Heta ji me bê bera xwandina Quranê be, ev eskar bin, ev ewrad bin, pirzika ser zimanê me be, em pê ve mijol bibin û em bi Xuda ve mijol bibin û em zikrê Xuda bikin û em xwe ji van tişta mehrûm nekin. Ji bo vê yekê ev quwêtiya Pêxember silavin Xuda lê min şîrove kir bi kurtayî û ez diyarî gelê xwe dikim, diyarî miletê xwe dikim bi taybet ew ê feqîr. Lora feqîr hatin ba Resûlê Xuda. Me got çima ji feqîre re? Feqîr hatin ba Resûlê Xuda. Got ya Resûlallah Wala têr hesa me kirin û ji me elimîn. Xwediyê ê maldar wan jî ev gotina ya bîst ew jî wek me dibêjin Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Ev tişê got te şîret me kir wan jî ezber kir û dibêjin. Got lê bizanibin dema yekî feqîr dibêje xêra wî bi sed taqî ji ê têr meztir e. Çima lora Dilê wî bi ser sedeqavê û li cem wî tine. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din. Û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu Aleykum we Rahmetullahî Teala we Berekatuhu.